Oksana Hijovska 22 salî ji her çar Ukrayniyên li Metropolitana Opera ya New Yorkê rahênanan dikin biçûktir e. Wê li Orkestra Symphony ya Ciwanan li Ukrayna kar dikir. Andriy Starsky û Elena Polityenka li Operaya Neteweyî ya Lviv kar dikin û Mariana Tenska li Navenda Filîman ya Neteweyî ya Oleksandr Dovzhenko kar dikir. Ew piştî pêşbaziya bi sedan endaman û nivîsandina gotarên kesane hatin hilbijartin da bêne New York. Я просто намагалася розповісти свою історію. Me behsa wê yekê kir ku çawa xewna min bû ji 15 saliyê dema min gav havêt nav opera û min zanî ev e cihê min e ku bibim beşek ji wê, min dixwest gelek karî li ser bikim û jiyana xwe bo wê terxan bikim. Rêveberê Giştî Operaya Metropolitan Peter Gelb dibêje ew hêvîdar e bi rahênanên ev qutabiye li vêrê fêr dibin bikarin harîkariya Ukrayna bikin. With different departments of the Met. Bi riya karkirina li gel beşên cuda wek beşê medyayê, bazirganiyê û ofîsa min da ku bizanin Metropolitan Opera çawa kar dike û ezmûneke baş bi dest bixin û bigihînin ser şanogehên Ukraynayê. Mariana dibêjit ew fêr bûye ka çiqas girîng e mirov bala xwe bide temaşevanan. І ми маємо зробити так, щоб він прийшов іще раз. Ew rêza wan ji bo temaşevanan heye û bîrokeya ku temaşevanan li wir kesin girîngtir in û karê me ew e ku em piştrast bikin ku ew careka din wê vegerin. Oksana dibêjit ew waneyên girîng li geşta xwe ya Ewropa li sala 2011 fêr bû. Музикантам треба було просто Ji ber keresteyên hin amêrin jê hatine çêkirin em nikarin wan bibine aliyê sinor wekî kavilê kengiruyan. Ev qutabiye dibêjin wan hest bi piştevaniya Amerîka kirin dema ku Ukrayna dijî şerê Rûsya şerî dike. Висять наші прапори в залі. Rêveber derdikeve ser dikê û wan dide nasîn. Ala Ukrayna jî li ser bû, temaşevan rabûn serxwe û çepik bi wan lêdan. Bes ji ber vê yekê ez keyfxweş im ku li vir im. Ew dibêjin spas dikin ji bo vê derfeta wan li Amerîka lê ew plan dikin ku vegerin malên xwe ji bo ku ji bo Ukrayna şer bikin û welatê xwe ji nû ava bikin. Raporta Irina Solomko, Hêlîn Sendî, Dengê Amerîka.